Dilxweşbûna wan û û destê DAIŞ de hemû dîme bi cilkê direşin û vece elhemdele ji Xwedê maşallah em hemû niha bi cilkê spî ne û her êzîdî min dilxweş in. Elhemdele ji Xwedê gelê tiştekî muhim e û heta dinê ev qanûn heye û heta dinê bi cil û bergên me êzîdiyan e. Em gelek memnûnê di wan in, berî hemî em gelek memnûnê di wan in hatîne vê derê û memnûnê qinatê we jî ne û gelek memnûn ji ber hatina we. Ev hatina van her şeşa, minasiba hatina van her şeşa. Birayê Rihanê û kurmamê Rihanê pê tibereh bûne û Êzidî heme pê tibereh bûne. Me got ku heke hat bi saxî bi silametî minasiba hatina wê em ê hevleka te çêkin û mala wan ava û hûn jî ser çava hatin li ser sera hûn hatin. Xwecî Êzidî hat bere bi xêr bê û ser çava bê û evro ne qe'a me bi tenê ya. Qae Êzîdiya hemî ya hatin hat ser çavê me bên û xêr û silamet bên. Em li mala me li Hirdan e, min ji Hirdan hatine. Şêxê Şêx Mendayê di Hirdan ne. Mişka ser û çavê sax bin û hatina wan ser çava û ser sera û bere alem hemî zanibê ev pêşwaziya yexsîrê xwe dikan û em vê minasiba hatina wan. Em li Êzîdiya hemî pîrozî dikin vê minasiba spehî û vî libsê spehî û hûn jî ser sera hatin û hûn jî ser çava hatin pişka. Nayê wesifandin hingî min kêfxweşin e. Û Xwedê me divî û me jî got me got cî hat bere ser çavê me bê bes me divî heke hatin bi cilkê di Êzîdiya bin de ew dijmin zanibê em çendî ev cilik li ba me miqedes in. Ev remzekê Êzîdiya ye. Ji ber ku xwişk û birayên me û desthilatda xwe re xelas bûn û vê ji hezar carî mala xwe re ava û ji xwedê hêvîdar in û bila hemû. Berî her tiştekî em xêrhatina we dikin û qenaetê we dikin. Ez bi xwe ez Zêdan kurê Xelef Hiznî me xelkê Gohbel im. Navê min î fenî Zêdan Şingalî ye. Îro em li vê derê hadir bûyne rastî bi dilekî xweş û bi serbilindî ez hatî me li ser vê ahengê hadir bûyme minasiba şeş rizgarbûyê me ji destê DAIŞ şeş xwişkê me bi qedir û qîmet ez îro gelek gelekî kêfxweş im. Rastî ev tiştê di wisa ez dibînim tiştekî serbilind ji Êzidiya ameten re. Wextê di heflekê çê bikî bi minasiba hatina van xwişka siba li çavê ê dinyayê de li çavê alemekê de ka çawa bi zilm û zorî birin em wisa bi kêf û xweşî pêşwaziyê li van xwişkên xwe dikin dilê me gelekî xweş e û li çavê alemekê de tiştekî muhim e û tiştekî mezin e jî. Ez hadir im her keç û xwişkeke me ji destê DAIŞ bê birayekî me bê ez bi xwe heflê jê re çêkim bi grûpa xwe ve û çi tiştê ji min jî bê ez ji wan re bikim ji ber weke gotî çavê alemekê de bibînin ka çawan e û careke dî spas ji bo rêveberê hola ciwan birayê min Şêx Elawî heke wî jî ev xizmet kir bê beramber û ez jî hatim grûpa xwe ve spasiyek ji grûpa min jî re ji ber her dem ew jî min re harîkar in li van halê dûsa. Ji Xwedê Tawisî Melekî bi hîvî me ev xwişk û dakê di me hemû wiha bi dilekî xweş vegerîne nêv me û em hefla jî re çê bikin bi serbilindî li mujtemeyê xwe de û heke em kêfxweşiyekê bidine wan û heke ew zanibin ji berê bi tir qedr û qîmetê wan li ba me heye. Cilkê spî berî her tiştekî ew remzê me yê Êzidîtayê ye. Niha tu çiya kî erdî cilkê spî ew ê zanibin libsê me Êzidiya ye. Ew xwe mefrûd ne van hefla jî wekû do jî keçê di me û xwişkê di me û dakê di me hemû vî libsê ê spî bigine ber xwe û bi vî libsî bêne daweta û çine kî derê. Ji ber ev şerefeke mezin ji me re û remzê me ser bilinda ye. Ez bi xêrhatina we dikim destpêkê. Ez Şêx Elawî me, xwedanê Qaet Ciwan ji Komelgeha Xanesorê û ser sera û ser çava hatin. Ev hefleka şeş ji destê DAIŞ rizgar bûyne, naciyat in. Têlefona min kirin ku hal û meseleke wisa heye ku me vê heflekê çêkin. Min got ser sera û ser çava hûn bên û bê beramber hemû me canî me jî rew kiriye û min têlefona biraderê xwe Zêdan Xelef Hiznî jî kiriye. Ew jî fenan e, ew jî bê beramber hatiye û qe jî bê beramber me daye. Û em gelekê fexûr in, heke ê me îro ji destê DAIŞ xelas bûn, karin xizmeteke wan bikin. Bê firq û cidayî, kî bê, ji naciyat e, hewceyê me tiştekî bê, êxtîmek bê, sêwiyek bê, qe qe'a wan e jî re vekiriye, bi şêv û roj em di xizmeta xelkê xwe de ne û miletê xwe de ne, bê firq û cidayî. Ev rîsaleke em gihîne alemê hemû kê, yanî bi. Şêweyekî spehî em istiqbala xelkê xwe dikin. Her çi ji destê DAIŞ bê ew jî dak û xwişkê me ne û min xizmeta wan deyne. Heta em sax in. Bê firq û cidayî kî bin. Berî her tiştî bi xêr hatina radyoa dikim, radyoa Çêra Şingalê. Xizmeteke spehî ew jî dikin bi rastî. Dizanî li her careka wextêka keçek xwişkeke me dakeke me çi birayekî me ji destê DAIŞ bê em hemû li xizmetê de ne ev her tiştî tiştê li gor qeweta xwe em jî îro hatîne kêfxweşiyekê bidine wan xwişkê xwe em ahengeke wan em rêve bibin weke qeweta xwe tiştêka ji me bê em texsîriyekê nekin da em careke dîtirê jî kêfa wan bînin tê weke bîjê dîsanekê de ew jî kulîlkin bûn hatîne nav baxê me dîsarekê de û her wê mînin pîroz li cihê xwe de. Bi rastî tiştek nayê gotinê ji vê re. Her wextêka wextê keçeka me bê, xwişkeka me, daka me bê ekîd em hemû kê kêfxweş bûn û bi her tiştî mane. Berî niha jî min got Xwedanê qe'ê jî kêfayê tê tê belkî çend hebin her roj qe'a xwe bida û her hunermendek fenanek vê derê hebê îka heka xizmetekê bike hemû il xizmetê deyne û em hemû hetanekî de em nemirin jî em ê her il xizmeta wan de bin. Ekîd ew weke bîjê ji kêfxweşiya û de'we jî ekîd bê de'wa yek îhtîmal nehat bê jî ji ber heçîka de'we jî jê re şandîn ekîd î memnûn e bê xizmetekê ji wan xwişkên me re bike. Em ola xwe pîş xelkekê dikin, alemekê dikin, ev ola me ye û her em ê ser vê olê jî mînin û cil û berkên me folklorê me ye, tiştê folklor bê tarîxa me Şingalê ev folklor e bi nava, divê em folklorê xwe ti care ji bîr nekin. Ekîd ne fenan e bi tenê jî ez bîjim her tiştekî hebê çi fenan bê çi şexsekî dîtirê jî bê divê tiştê heke ji me bê em jî re bikin ji wan keça re. Em innehu em bîjnê tê hûn id weke berê pîroz in ya hîj pîroztir in jî û her wê mînin pîroz û her ew taca serê me ne.